Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojava bi boneya bidawîbûna sala perwerdeyê şahiyeke li Navenda Çand û Hunerê ya Aram Tîgran a bajarokê Rimêlan li dar xist. Rêveberên peymangehê Ciwan Îbrahîm û Menal Mihemed Emîn di şahiyê de bal kişandin ser rola peymangehê di avakirina hunermendan, parastina çanda herêmê û xurtkirina behreyên ciwanan de. Piştî axaftinan sinevîzyoneke li ser xebatên xwendekarên salên yekemîn û duyemîn ên peymangehê, armanca avakirina peymangehê û nerînên xwendekaran hate pêşandan. Hunermend Comerd û Denîz Deman xwendekarên peymangehê pîroz kirin û diyar kirin ku şano, muzîk û stran stûnên bingehîn ên parastina çanda kurdî ye. Ev hefle ji bo dawiya salê bû cem me. Me resmê xwe me nîşan kirin ji bo bêhvana û ev dawiya salê bû me xwest em rengê xwe ji xelkê re derxin û hinek lewhatê me jî hene teban muebir in ser her lewhek muebir e ser tiştekî û ev lewha me me resmand ji bo ji bo ya şehîd Ziyad bû. Û ez û gelek hevalê xwe min tê de muşarik bûm û ez dest destê mamostê xwe wa sax dikim. Ê me ser gelek tişta elimandin û gelek tilab hat yanî tiştek nizanîbûn em di vir de elimîn. Ev 20 sal min ez li vê peymangehê me. Bi rastî ev hatina min î peymangehê yan jî xwendina min li peymangehê weke xewnekê bû. Xewnek ku Zêdetirî nîvê ciwanên Rojava, nîvê ciwanên cîhanê em dikarin bêjin ku xew vê xewnê dikin ku di derek hunerî de, di derek akademîk yê hunerî de bixwînin ku bi demê re pisporên hunerê derkevin. Ez jî bêjim ez yek ji we ciwanên ku min xewnê xwe pêk anî û ez derbasî Peymangeha Bilind ya Hunerê bûm û ku min hewl da ez beşê şano bi awayeke akademîk, bi awayeke rasttir Hunerê bi awayeke xweştir nas bikim, bi awayeke baştir bixwînim. Peymangeh bi rengekî mijin resmî, fermî dikeve betlanê havînê. Du sal peymangeh vebû, sala duyemîn xilas dibe îro. Dema sala duyemîn xilas dibe sinifa yek, du, bi hev re bernameyekî dewlemend hunerî hazir kirine ji bo gelê em bêjin Rojava re pêşkêş kirin.